Ev jî bazarê Hewlêrê piştî gumlê asê mane. Va min vê dekir Hewlêrê ne. Piştî gumlê asê mane bi rastî. Rê marê giş hatine girtin. Ev jî li Xelatê Keleha Hewlêr. İbrahim hiç kadın neyle kedi Kadın doğru. Ev jî cadê dora kelehê ne, kolanên dora kelehê ne gelekî kevn in. Xwaringeh lê hene, nanpêje lê hene. Li dora bazarê kelehê ye. Osta. Ev jî kofî ne. Osta baş e. Ev jî pêşekelê Hewlêrê. Ev jî şûnekî gelekî xweş e li nav keleha Hewlêrê. Çayxana gelekî xweş keftiriyayî. Şkûla kulturî ye. Zor xweşik çêkirine. Li nav bazarê Qelatê yê Keleyê a Hewlêr. Ser cadê li vê de. Ay dest xweş bira xêrê dar be. Me dîsa qehwa qezwanê xwest. Hela bî xweş be. Bi rastî zor xweş e. Min nîv kîlo qehwa qezwanê xwe jî aniye. Gelekî xweş e. Ez li vê dekê li Kurdistanê fêrî wê bûm berê min nizanîbû. Avek jî pêr 2500 nêzîka du euroyî kêm zêde. Dur aşağı lan. Ev jî sûka tizbiyayî. Bestek ma bestek li erdê min. Bazarê herçî jê dibêjin bazarê herçî. Hello. Hay. Peykera vedekî ew jî peykerekî muzîkê nav hev de yî. Yekî raştî tembûrê, amêra tembûrê lê dize. Nêzîkî qelatê ye. Ev jî mizgeftê Hecî Salih de bax e. Ev jî parkekê xelk xortên vê dekê rûnên. Şûnekî xweş e. Ha cêlimêja pîreka heye. Bazarê Qelatê li Hewlêr. Tiştekî baş li vê heyî bi rastî dê her mizgeft yek kar derkeve savê li xwe naheyre. Ji xwe mizgeftî jê ne li vê dekê mere li xwe naheyre heger mere bixwaze derkeve dest savê wan. Ev jî li vê dekê li Badawa li Hewlêrê ev jî lîzgehekî tapanê xelk baş xwe dilîzin.